Mezin em îro bi xêrhatina we dikin. Hemû rêxistin û partiyên amade, rêxistinên ciwana jin û mêr, tevgerên ciwana, rewşenbîr û nivîskar, komîtên mafên mirova û hevalên ragihandinê hûn tev bi xêr hatin. Rastî îro rojeke gelekî giring e gava ke ev neh sal derbas bin sor pakrewana qehreman û lehengekî ke di jiyana xwe tev ji bo xizmet û xebata netewî a miletê xwe de şopand û bi dawî bû pakrewan. Ji ber vê bi rastî em nikarin jiyana wî bînin ziman lê em karin çend nimûneyê ke di jiyana wî de hatin berdewamkirin bi kurtayî bînin ziman. Bavê Elawe dema rejîm xurt bû, bi qehremanî, bi netewî, bi xizmet û xebateke dijwar kar dikir, yek ji wana kê berpirsê rejîmê gotiye ku ger çiyak heba tu yê yekê rajê çekê û tu dijî me şer bikî. Lê bavê Ela netewa û xizmet û xebat kir, di zîndanê de netewa û netirsa dozdehê Adarê ser gorê pakrewana ji bo Kurdistaneke serbixwe û azad anî ziman, bê tirs, bê hesabê mirinê dikê. Bavê Ela di qehremaniya xwe de wek lehengekî bê tirs bi bîr û bahweriyên netewî di bin şopa rêbaza Berzanî û em jî malbat tev de û ew jî û çi kesê ke xizmet û xebata netewî di bin şopa rêbaza Berzanî de bişopînî wê netirsê. Ev win qehremanê ku îro li vir amade li ser gora wî ê dilsozê netewa Berzanî. Yanî bavê Ela berî rojkê bê terorîstkirin. Ji mir got bê hêzeke leşkerî em nikarin berdewam bikin li vê şoreşê û li vî welatî de. Îro di bin siha rêbaza Berzanî de pêşmergê roj wa qehremanê rojên giran amade ne. Bavê Ela omîda wî bû Kurdistaneke serbixwe di bin siha Serok Mesûd Berzanî de pê pêkanîn û em bihêvîne nêzîk ew ê pêk bê. Bavê Ela neditirsa ji mirinê û bavê Ela ew kulê ew kulê gehatine bavê Ela û bû pakrewan ne bes wek kesatîk hatin wî kesî belê dijminê Kurd tim bi pîlana dixwaze hêz û himmeta vî miletî têk bibe lê em dibêjin wê nikaribê. Gava Qehremanekî ke xizmet û xebata netewî dişopand destpêka şoreşê û ew teror û ew dijminê xwert bi zanîn ke li gor dîrokê ev milet tim bêhna maf kiriye bila jê re xewn bê. Ji ber ku îro sedsal derbas dibe ser hevpeymana Sykes-Pîko derbas dibe û neqşê Rojhilata Navîn tê guherîn. Îro em li ser gora pakrewanekî ne, em di dema şoreşekê de ne, qehremanekî ke canê xwe kir qurban ji bo xizmeta netewê û vî miletî. Em baş dizanin rêbaza Berzanî û netewa miletê Kurd wê di demên pêş de ew ê ronak bê ji bo hemû miletên bindest. Îro miletekî li ser astê jiyanê bi hijmara xwe bêhtir mayî bê al û maf û welat mabê cihê şermê ye ji koma mafê mirova ji hemû kesê bi mirovatî diramînê. Hevalên hêja bi rastî amadebûna we teva li ser gora vî qehremanî û neh sal û berdewamkirin û şoreşeke ke tê digihê em bi hêvîne xwîna wî qehremanî bibê ronî ji bo xizmeta netewa miletê me. Belê em wek malbat em jî di bin rêbaza Berzanî ji bav û kalê xwe ta bi pakrewanê xwe ta bi pêşmergeyê xwe yê roj em amade ne bi çi awayî bê ji bo xizmeta netewa xwe û miletê xwe. Rastî em dibêjin spas û silav ji bo amadebûna we. Silavên germ ji bo dayikên pakrewana, silavên hêja ji bo pêşmerge û qehremanê berevaniya vê xakê dikin. Silav ji serokê hêja Mesûd Berzanî û malbata bingehê gelger dîrok û afsana gelê Kurd xizmet û xebat û bahweriyên me tim wa geş û xurt in ji bo azadiya vî miletî. Bi rastî îro em hatin ser gora pakrewanê xwe, ew pakrewanê ke hiş û ramanên netewa Berzanî di serê me de çandî û em pê pirşik bûne. Em bawer in ev netewe û ev milet wê azad bibe. Careke dî silav ji Encûmena Niştimanî Kurd, Partî Demokratî Kurdistan Sûriya a ew pakrewan di nav de bû ew îro bi vê rabûa. Silav ji bo malbatê pakrewana, silav ji bo we teva win tev bijîn ta roja azadiyê bijî Kurd, bijî Kurdistan, spas bo amadebûna we.